Belê we li dor vê babetî vê mijarî me mêvanek heye ew jî Wehbî Yûnis Serokê Liqa Dihok ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê ji bajarê Dihokê digel me ye. Mamosta Wehbî destpêkê pîrozbayiyê li hewe dikin tevaya mamostayan û Sendîka Mamostayan Dihokê. Eger em rewşa mamostayên Dihokê bizanîn niha piştî 61mîn saliya da damezrandina wan. Belê borîna 61 sala serdamezrandina Yeketiya Mamostayê Kurdistanê navê xwe navê Yeketiya Mamostayê Kurdistanê Leqê Dihokê pîrozbahiya seranserî Mamostayê Kurdistanê dikeyn taybetî mamostayê me li parêzgeha Dihokê ku ew mamostayê hemî gava cihê serbilind û serferaziya me ne. Daxwaza serkeftinê û jiyaneka bextewer bo hemiya dixwazîn. Em wek Yeketiya Mamostayê Kurdistanê hel damezrandina wê 15 5162 heta evroke karê me yê reîsî erkê me yê reîsî ew ew e ku da ku kêş mafê mamosta bikeyn û xwe li xwe dikeyne xudan hemî arîşê mamosta û jiyaneka bextewer bo mamostayê xwe peyda keyn. Her wisa vê vê helkeftê jî em wek Yeketiya Mamostayê Kurdistanê daxwaza ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn û me çend xalek pêş berçav kirîn ku bi deyna hikûmetê ku va xala hîvîdarîn bo me bi cih bînît. Ew çi xalên mamosta Wehbî? Herî giring hemî gavat hemî kombînê xwe da em ev va xalan pêşkêşî hikûmetê dikeyn ev xala kombînê xwe jî dayet hemî yê leqê yê sekretariyetê yê mekteba tenfîzî ew xala hera giring ew e ku ev e ji 2014 heta nûke pila berziya mamosta nehatiye bilindkirin. Daxwaz kin ji mamostayê me bo fermanbera jî bo mamosta jî pilê wa bêne berzkirin. Xala duê hera giring ew e ku moçekê baş an parekê baş terxan kin bo wezareta perwerdê û xwendina bilind ku bo pêdawîstiyê wayê karê wayê nav her du wezarete de parekê baş bo bête terxankirin. Her xala siyê em daxwaz kin hikûmetê ku sîstemekî benkî bo mamosta bête vekirin. Bi navê mamostayî li benqê ku ew parê ji mamostayê hatiye birîn ew ê me digundê paşkewt ew pişte ser hesaba mamostayî her wextekê hikûmetê pê çê bît wî ma wî pareyî bo mamostayê bizivrîn teve. Dîsan em daxwaz ji hikûmetê dikin di vê bîreweriyê de ku mamostayê xanenîşîn ev biryara ku neh sala 2014 bête çareserkirin bo mamostayê xanenîşîn çi gelek xedra lê hatiye kirin hekem beraweriyê li gel mamostayê Bexda bikin an yê merkezî moçê wa gelek gelek ferq e yanî moçê wa bilindtir e ji moçê mamostayê me. Dîsan em daxwaz ji hikûmeta herêmê dikin çareseriyekê bo va mamosta û an ew ê derçoyê çendîn sal ji 2014 heta nûke çi mamosta bî çi farmanber bî çareserekî bo bêne bikête kirin çi bêne damezrandin jimareka wa jimara wa gelek gelek din heta nûke teqrîben 100,000 pitir bes wane bêj me yê heyn wane bêj ev ji bilî ji bilî wa ew ê tirîniştî li mal ku heta ne wane bêjin jî ev jimareka geleka mezin e ji 2014 heta nûke hemî tirîniştî li mal û çaverê hikûmetê ne ku tiştek bo bête kirin û hemî meleleka zêde ya bo çêbûyî. Hemî bi şêwazê wane bêj û an girêbestin gel perwerdeyê. Hindek girêbestin û borabtirê wane bêjin û gelek jî xerîcê derçoyê kuliyê perwerdê ne û yê binyatin û xerîcê mahedan e yê li mal in her ne wane bêjin û ne girêbestin her li mal tirîniştî ne. Daxwaz ji wan dikin ku çareseriyekî bi wan jî bête kirin. Belê. Baş e. Her wisa daxwaz ji hikûmetê dikin ku ev nêzîkî 20 sala pitir parçeyê erdî nehatîne wezîkirin. Ne li Herêma Kurdistanê em hez keyin parçeyê zeviyê erdî bo mamosta bêne terxankirin li dîv şiyanê şarewaniya hemî parêzgeha. Baş e. Mamosta Wehbî ev xala û ev gazinde ev ê te behs kirîn. Daxwaziyên mamostayên Dihokê we wek reşnivîsek, nivîseka fermî arasey hikûmeta herêmê kiriye yan jî bes ta niha şefewî ne? Li hemî kombînên me leqê, li hemî kombînên mekteba sekretariyetê, li hemî kombînên tenfîzî raport ve em teqdîmê encûmenê wezîran dikin, wezîrê me'nî çi wezîrê darayî bît, wezîrê perwerdê bît, heta cenabê serokê hikûmetê jî li qa'a konferansa li Dihokê hat, ez rabûme ve, min ev gazinde gihandine serokê hikûmetê jî û bi çendîn cara me gihandine parêzgehê Dihokê û li hemî berpirsên me pê agehdarin li va xala. Û ve teqsîr nekiriye û em dê berdewam jî bîn ku her hemî dergeha bixutîn ku çareseriya va xala bêne kirin. Baş e, ev e serastê darayî bêjîn û mafên wa û şayesteyên mamosta û çêyên wana bêj bitin yan jî girêbest bitin. Eger em layekî dî behs bikin kêşeyên dîtir in mamostayên perwerda Duhokê, parêzgeha Duhokê bi şêwekî giştî çi ne serederiya wan e bo nimûne digel qutabxana, digel qutabiya? Her min gote te her ji damezrandina Yeketiya Mamosta ku 62 were heta nû keve 61 sal e karê mamostayê reîsî yê Yeketiya Mamosta ku xwe bikete xudan ji dakokiyê ti mamosta. Yanî her kêşeka bo mamostayê çêbît li perwerdê bî çi derveyê perwerdê bî bes gihandina xwe bigihîn te me çi ser veguhastina bî çi ser moçey bî çi ser ku moçe di wextê xwe de nayê te dan çi ser Qedirek lê bête kirin nav qutabxanê tê, çi te'dayek lê bête kirin, şilayê xelkekî ve li nav qutabxanê bên te'dayê lê bêne kirin. Em wekî ketiya mamosta ku bi karê xwe dizanîn karekê dirûrî ye û wacib e ser me û em ku pê rabîn û em dakokî ji wî karî bikeyn û elhemdulillah heta nûke çendîn arîşeyê hatîne çareserkirin bi rêka Perwerdê me ve ku bi sopasî ve hemî rêveberê perwerdê me wek rêveberiya giştî gel hemî rêveberê her deh rêveberê perwerda bi ser leqa Duhokê ve tarîkar in gel me bo çareseriya hemî kêşên mamosta. Belê Serokê Liqa Duhokê ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê Wehbî Yûnis tu digel me bûyî zor zor spas bo van pêzayîna û mêvandariya te.